Gelî temaşevanan Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şarza telefonê hindik ma. Me gamê şarzê bênin. Belê gelî temaşevan Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêra xwe vê weşana zidî bi hevalê xwe re parve bikin. Hevalê Mikaîl û Bîlal aleykum selam ser çava ehlen we sehlen. Hevalê Abdullah aleykum selam ser çava ehlen we sehlen. Belê gelî temaşevana em li benda pirsê wena hûn pirsê xwe binivîsênin û vê weşana zindî bi xêra xwe ji hevalê xwe re jî bişênin hevalê xwe dawetî vê weşana zindî bikin bila ew jî pê agadar û xeberdar bibin gelî temaşevana hûn tev de ser siratin ser çavar hatin. Em ê dîsa hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjin ka heta pirsê we çê bibin. Dîsa Ebû Hureyra dibê min ji Resûlê Xuda bihîstiye ku hal dibêje dibê wextekî zilamek direkê de dimeşê birê ve diçê birekê ve diçê û zehf tî bûye. Çalek dît xwe berda wê bîrê xwe berda çalê av jê vexwar. Wextê ku ji çalê derket Mêzan got va sekek hirtehirt bi ser dilê wî ketiya, hirtehirt bi ser dilê wî ketiya û ji têhna axa hêwî dibexwî. Dibê vî zilamî ji xwe re got wela bê çawa ez tî bûme ev seyê hejî tî bûya Weke tîbûna ku bi min de hatî bi serê wî de jî hatiya. Bi vî zilamî xwe berda çalê de xwe berda wê bîrê û di şekala xwe de av anî û da wî seyî, Xwe Teala jî ev xêra wî qebûl kir û da xatirê wê û kire cenetê de. Yanî însanekî misliman bê bawermend bê çiqa gunehê wî hebin jî wexta ku Xêrekê bikê mo nizanê ka Xwe Teala bidê xatirê kîjan xêrê, belkî Xwe Teala bidê xatirê wê xêrê û efû bikê. Pîrekek jî eynî wilo ev ya serê zilamekî de hatiye, zilamekî zinakarê xirab bû, lê belê misliman bû, Xwe Teala da xatirê vê. Pîrekek jî eynî wilo di zemanê Benûsraîliya de pîreke zinakar bûye, dimêzênê gova ev seyê ha î tiya li dora bîrekê diçê û tê, Û vê pîrekê rabûye bi şekala xwe av aniye daye wî sey, Xwe Teala ew pîreka musliman lê belê bi gunehkarê bi zinayê Xwe Teala da xatirê wê qenciya ku li ser kiriya. Eshabiya got ya Resûlê Xwedê got ma qey heywana jî got ho avê bidê heywana got ma xêr heya qenciyê li wa bike belê Pêxemberê aleyhî selatu weselam got çiqa Tiştê ku xwedî kezeba tir bê yanî kezeb pê re hebe û tu şefqetê û merhemetê lê bikê xêra belê. Belê dilda acar xwe dildayê dibê apê min xewna dibînê navê wî Îrfan a ma lazim e ez çi bikim. Vêga ma wê çi bike ser xêrê bê xewnê wî û hinek xewn hene tebîr li wa dikeve hinek hene tebîr li wa nakevin. Belê yanî tiştekî ku bikê nîne yanî tiştekî ku bikê nîne. Belê hevalê Abdullah Yilmaz belê İnşallah insanê ku li qurbetiyê bimrê û qezayê bimrê ew jî inşallah di fedla şehîda de ye. Hevalê Çelîk aleykum selam. Yani pîrka Cafer belê kerem ka kamerayê ji me re bişênem te tên weşana zindî pîrka Cafer. Hevalê Bîlo Miko Bîlo Aleykum selam ser çava ehlen ve sehlen ev çi nav e? Miko Miko Bilo Yani Bilal e da navê xwe daniye Bilo Belê gelê temaşevana. Hevalê xwe re bişênin. Dîsa Pêxember aleyhi selatü weselam dibê min di cennetê de zilamek dît, Xwe Teala wilo şanî min kir. Zilamek çûwe cennetê ji bo dareke ku ser pişta rê bû, xelk tê ve diçûn û dihatin bi wê darê re hesiz dibûn. Gotiye ez ê wê darê bidime aliyekî, çiqlê wê darê zirarê nede însana, Xwe Teala jî ew însan daye xatirê wê qenciyê û kire cennetê de û di cennetê de ji xwe re digeriya, diçû û dihat. Ah, yanî mo nizanê çi xêreka were pêşiya mihov mo nebê wela ev xêra ha piçûk ez nakim. Ha dibê Xwedê Teala mo bidê xatirê wê xêrê. Û çi gunehê ku hat mo nebê wela da ev guneh tişt nabê piçûka ez ê kim. Belkî Xwedê Teala bi sebeb wî gundî, bi sebeb wî gunhî li miho were xezebê îdem nizanim. Li cem me bavê baran hê melayê esrê bang nedaye hê zehmayê jê re hê 40 deqe maye. Ya hevalê çelîk dibê ma çima Pêxember aleyhissalatu vesselam zehf zewiciya. Zewac sineta ji ummeta wî re heta çar jina Xwe Teala helal kiriye û ji Pêxember re aleyhissalatu vesselam Xwe Teala zeydeyê çara jî helal kiribû. Pêxember re aleyhissalatu vesselam heta 12 jina jî anîbû lê belê her 12 ne bi hev re bûn. Her 12 ne bi hev re bûn. Yanî wextê ku Pêxember wefat kiriye neh pîrek bi hev re a di bin nîkaha wî de bûn. Evan pîrekê berê yan hinek berdabûn yan hinek miribûn. Wî dî yanî ser hev yanî 12 pîreka re jî zewicî bû Pêxember aleyhissalatu vesselam. Peyre îdî Xwe Teala got heta niha min ji te re serbest kir îdî ji niha û şûnda îdî pîreka re hew bi zewca Xwe Teala ji wî re wilqa serbest kir û ji me re wilqa serbest kiriye. Ev hevalê ha dibê min çar jina nîne, dido mirine niha didowe sax in. Ez wekheviyê û edaletê nav wa de nakim. Ev guneh a. Dibê ku tu va herdu jinê xwe wek hev lê bikê, çawa xwarina wa, cilê wa, xaniyê wan, doro doro mana şevê, êvarî li cem wa bi dorê tirazê, rojekê li mala yekê, roja dî li mala ya dinê, dibê ku tu wilo bikê, tu nekê tu pê gunehkar dê. Bavê Baran gotiye min riha xwe berdaya dibêjin heram e nexêr. Rih çima heram e? Gava riheke xweşik û spehî weke îslamî bê berda. Lê weke va riha va sanatçî manatçî va şerqîcî merqîcîya ew riha wilo ne riheke îslamî ya. Nexêr çênabê. Ê çima hej te nake? Ya ku hej min nake, yek hej min nake ya ku hej min dike li cem wê ma. Ê yaw de weke hev bike de qene hej te bike. Ê tu cem kîjanê mênê helbet wê hej te bike. Nexêr ew wilo nîna. Hej te bike hej te neke. Rojekê li mala wê yekê li mala vê ya dî. Divê got doro doro, dora xwe xira neka. Ka xaniyê wan weke hev bika. Xwarina wan weke hevdû bika. Doro doro mana razana şevê weke hevdû bika û gava tu çiwî deverekê qur'ê bika ka bê ma wê her du heşte bikin an na? Erê, nexêr. Guneha heram e wela. Ev hevalê Çelîk tiştekî dibêje dibê ma kafir wê xilas bibin an na. Belê kafir li vê dinyayê Xwe Teala furset daye wa gava îmanê bênin. Rabbê alemê bî îlahtî qebûl bikin Allah Teala bê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah. Muhammed pêxember qebûl bikin, Quranê kîtab ji xwe re qebûl bikin, îman û baweriya bi Xweda û pêxember roja qiyametê hebe, kelîma şehadetê bênin ev ê xilas bibin ji cehennemê. Lê wela ku îmanê newênin, kîtaba Xwedê qebûl nekin, Quranê kelamê Rabbul Alemîn qebûl nekin, Muhammed pêxember qebûl nekin, nebêjin la îlahe îllallah, avana û bimirin li ser vê, xilasiya wan nîne, ew ê ebedul ebed di cehennemê de bin. Ayetê Quranê hemû jî li ser vê delîlên eşkere ne. Hevalê Îsa dibê ma çi îşê te li vê dirê heye? Ê vatê min dibînî ez we'za dikim, ez Îslamê dibêjim. Ma tiştê bi heramî ve meşgûl im. Ev hevalê ha dibê me nîkaha xwe dînî nekiriye û zaroka me çêbû. Ê we zina kir. Ev ya zina ye. Heta nîkaha dînî newê kirin ev dibê zina. Erê. Gelî temaşevane bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin. Xêra xwe vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênin. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîsekê dibêje kesê got destmêj bigirê û xweşik û spehî destmêja xwe bigirê û herê camiyê û guhê xwe bidê roja xutbê herê camiyê guhê xwe bidê we'za û xutbê wê Xwe Teala gunhê wî navbera wê cim'ê heta cim'a dinê ev gunhê piçûkê ku çêbûne Xwe Teala hemiya wê efû dibikê. Belê. Dîsa dibê wextê ku zilamekî misliman bawermend destmêj girt av avête rûyê xwe Çiqa gunehê ku bi çavê xwe lê mêzandiya, bi wê ava destmêjê re efû dibin û jê têne xwarê. Ew jê çin. Wextê ku êdî destê xwe şişt, çiqa gunehê piçûkê ku bi destê xwe kirî ew jî hemû efû dibin bi wê ava destmêjê re. Wexta ku lingê xwe şişt, çiqa gunehê ku bi lingê xwe baskî ve meşiyaya, Bi wê ava destmêjê re gunehê wî efû dibin heta ku paqij dibe ji gunehan. Ha. Naxwe bi ava destmêjê re Xwe Teala van gunehê me biçûk Xwe Teala efû dike. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê her pênc limêj navbera her pênc limêja ji vê limêjê heta limêja din. Mesela navbera nîvro û esrê. Te nîvroa xwe kir û te esra xwe jî kir, ew gunehê ku navbera nîvre û esrê de te kirin, Xwedê Teala efû dike. Êdî navbera esrê got û mexrebê, got te mêja xwe mexrebê kir, ew gunehê navbera mexreb û esrê de Xwedê Teala efû dike. Ji wê Remezanê heta Remezana dî, ji wê xutbê heta xutba dî, Xwedê Teala wa guneh efû dike, lê bi şertê ku tu dev ji gunehê mezin berdê. Yanî gunehê mezin neke. Got te gunehê mezin nekirin. Ev gunehê piçûk ji li mêjê heta li mêja din ew guneh Xwe Teala wan efû dike. Gunehê piçûk. Gunehê mezin çi ne? Şirka, zina, qetil, faîza, qumar, rişweta, xeybet, seba, eziyeta li dêwbava ya, faîza, A van gunehê mezin ku te nekirin, êdî ew gunehê piçûkê ku mayîn jî Xwe Teala bi limêjê wan û bi destmêjê Xwe Teala efû dike. Ya mana eşhedû ne hema weke papaxanekî tu bi devê xwe bêjî. Mana eşhedû en la îlahe îllallah manaya wê çi ye? Ji Allah Teala pê ve ez ti kesî îlah qebûl nakim ji xwe re. Yanî ji Allah pê ve ez emr û fermana kesî, qanûn û nîzama kesî, şerîeta kesî qebûl nakim. Yanî ez îmanê bi Quranê tênim, îmanê bi Muhammed pêxember tênim. Ev ne wilo tiştekî sivik a. Yê ku vê bêjê ew misliman e, wê xilas bibe. Çiqa gunê wî hebin jî, limêj jî nekiribê, rojî jî negirtibê, hec jî nekiribê, eraq jî vexwarbê, zina jî kiribê, fahîş jî kiribê. Piştî ku misliman bê çiqa gunehê mezin kiribin jî, lê ku bi şertê helal nekiribê ha. Dîsa Xwe Teala çi dike? Wê cezayê wî bidiyê da, piştî cezayê xwe bûrand, wê herê cennetê. Mesela yek limêj nake, nabe kafir. Yani yekî golmêj neke, nabe kafir. Rojî negirê, eraqê vexwê, nabe kafir. Lê got bê wela helal a, eraq helal a, mesela herama Xwedê helal kira hingî dibe kafir, wê herê cehennemê. Limêj nake lê înkar jî nake. Dibê erê limêj ferz e, emrê Xwedê ye limêj nakim. Ew hingî gunehkar dibe nabê kafir. Lê gava înkara limêjê bike bê limêj ne ferz e hingî dibe kafir. Selamünaleyküm dayı. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ke hevalê Tu kurmancî zanê? Vallahi az zanî. Xwe biemêne xwe gelekî biemêne kurmancî. Ez jî tirkî nizanim. Çu zanî fazla bilmiyorum yani. Tu ji ku deyî? Tu ji ku direyî? Batman. E tu çima ji Batmanê tu bi kurmancî nizanê? Yürümez merak etme. E? Yo e, takipçime söyledim de. Duymadım dayı baştan söyle. Tu ji ku direyî? Batman Batman. E tu çima bi kurmancî nizanê? Valla dayı fazla kalmadım buralarda fazla bilmiyorum. Ya got dev bavê te bi te re bi kurmancî iştexilî bana bes bû. Ne hewcê tu li Batmanê bimênê. Got dêw bavê te bi te re bi kurmancî iştexilî bana tê elmê kurmancî. Hema dêw bav tenê di malê de bi zarokê xwe re bi kurdî biştexilin wê elmine kurdî. Ne hewcê tu di Batmanê bê tu di nav kurda de bê. Erebî zanî erebî. Tu bi erebî zanê? E zanî. Ha ê de ka ka bêjim. Çimekit baş kir alo. Ê? Çimekit baş kir. Min got pirsê te hene pirsa ji me bike pirs. Pirsê dînî hene pirs netey dînî hene. Ne diyor? Min got pirsê pirsê dînî hebin pirsê xwe bike. Vallahi anlamıyorum seni ya. Ya xwe biemîne kurmancî û were êdî carê em ê bi hev re em ê civatê kin. Xwe biemîne kurmancî. E tamam dayı. Şarjım az kaldı kapatacağım. Allah'a emanet. Belê gelî temaşevana gelek cara dibê wela ez kurmancî nizanim dibê ez ne li vadira mezin bûma yaw ne hewcê tu di nav welatê xwe de mezin bibê. Tî li ku dê jî bê gava dê û bavê te bi te re bi kurmancî biştexilin tê elmê bi kurmancî. Dê û bav bi çi zimanî bi zarokê xwe re xeber bidin wê elmine wî zimanî. Got dê û bavê wî di nava kurmance de jî bin. Lê got ew dê û bav bi zarokê xwe re bi kurmancî neştexilê na elmê kurmancî. Mesele ev e yanî. Divê got êdî heqa em bi zarokê xwe re em kurmancî xeber din deqene bielmine kurmancî. Ji xwe wê li derve elmine tirkî jî wê hene mektebê wê elmine tirkî diçin. Yanî tu bê ne elme jî di elmine tirkî. Lê belê got ey dê û bav got li malê bi zarokê xwe re bi kurmancî neştexilê zarokê te ne elmine kurmancî. Belê. Ev hevalê ha dibê ez qumarê leyîstime min zina kiriya min tobe kiriya Xwedê efû dike belê. Însanekî çiqa guneh jî kiribin gava bê min tobe ez poşman im xwezî ku min nekiribane û ez hew dikim Xwedê Teala gunehê wî hemû efû dike. Bila bê ez hew dikim. Daha ka pey re careke dî dîse kir bila dîse tobe bike. Ha. Belê mo hevalê Menderes. Faiz haram e. Tu faizê bistênê haram e guneh e. Hevalê 47 ji Misêbînê aleykum selam. Hevalê Murad baş li ser çavar hatî. Roj baş. Ehlen ve sehlen. Belê gelî temaşewana bi xêra xwe pirsê xwe binivîsênin û vê bernameyê jî vê weşana zindî jî parve bikin. Cansu xwe Cansu ser çava ehlen we sehlen. Mîrasel belê ev perê krîpto mirîpto heram in. Kêr nayên. Belê xweha Sevda ser çava roj baş ehlen we sehlen. Belê zêde nemêzêna. Ev ya navê xwe gotiye zêde nemêzêna. Merheba ser çava ehlen we sehlen. Xweşnav dibê ji Almanyayê em diçin goşt ji dikanê Almana dikirin ma helal e an na? Yaw heger ew goşt navê Allah Teala li ser hatibê gurandin, gotin û wê pezê wê heywanê bigurênin helal e. Lê got dizanimê nehatiye gurandin dev jê berda û ez bawer nakim jî got ê miletê Alman navê Allah li ser bêjin. Yanî ez û êdî welew bêjin jî ya ma ne bi eynî kêrê goştê mesela baraz jî li wira di wê dolaba wa de goştê baraz jî heye goştê pez jî heye kêlekê jî heye. Tê bê ka ji min re hûr ka ê bi eynî kêrê Wê kêra ku goştê pez, ew satora ku goştê pez pê hûr kiriye û ya ku goştê baraz, wehş, xinzîr pê hûr kiriye eynî ya. Ê eva dilewitê, heram dibe ew jî bi kêr nayê. Şukrî Eleykum selam ser çava ez ji gundê Xelîla Kerboranê me. Ya Xwedê Teala wê kê bikê pêxember kê nake pêxember ew wê Xwedê Teala çêtir zanê qerarê bidê. Rebbê alemê pîrek nekirine pêxember. Bê Xwedê Teala pêxembertiya xwe ji kê re dişêne esil ew e. Ya hare dikanayekî qesab ê Misliman got zanibê ew heywana bi navê Allah digurênê ji wa bikira. Ya vêga jin û mêr Zilam wê kengî jina xwe berdê, kengî naberdê. Ya wextê ku exlaqê we bi ser hev de neçê, pîrek bi ya zilamê xwe nekê, exlaq û tebîetê we bi ser hevdu neçê karê berdê. Yanî wextê ku tu sebeb nebin û tu kêmayî û qisûrê pîrekê nînin û zilam jina xwe berdê wê pîrekê şerpeze bikê ava tamam karê berdê. Lê belê ew pîrek êdî şerpeze kir wê gunhê wê jî wê bistêne yanî. Divê hevalê Osman divê go yek di esnafiyê de vira bike ma heram e an ne. Ya vir her wext heram in. Êdî di ber tîcaretê de hê bêtir heram e guneh e. Hevalê Bariş Xwedê ji te razî bê. Hevalê Ezîz dê ma tu bi tirkî naştexilî. Ya ez bi tirkî karim biştexlim. Lê belê ji xwe hemû kes bi tirkî weaza dike. Kes bi kurdî weaza nake. Ez dixwazim ku êdî weaza bi kurmancî bikim. Ya keyfa min ev xwarinê ku ji derve ve tên, goşt bê çi bê va ez bi xwe li wa ewle nabim. Ne ku xela bê ez birçî bimênim. Ez ji birçîna ez bêezê xwe naxwazim naxwim. Belê. Hevalê Melek Xweha Melekê ser çava re ehlen we sehlen. Roza ser çava re hatî ehlen we sehlen. Hevalê Murad dibê mamo kefaret çiqasî bidê? Yanî tu behsa kefaretê rojiyê dikî. Heger kefaretê rojiyê bê mesela pîrek rojî negirtibê a bi hemle bê yan şîr da zaroka xwe ew ê piştre qeza jî bike wê kefaretê wê jî yan du kêlo genim yan 10 milyon pere wê bidê. Belê. Ya hevalê Egîd ev tiştê ku ji derve ve tên bi rastî heke em zanibin tiştê heram weka tiştê baraz û wehş nav de hebe guneh divê ku miho nexwê. Lê wextê ku em nizanibin helal e tişt nabe. Kefaretê rojiyê belê tê kefaretê rojiya xwe tê du kêlo genim yanî ji xwe tu got dikarbê qeza kê ji xwe tê mecbûr qeza jî bikê. Tê qezaya xwe ji xwe tê kê. Û got sal sere borî bê tê kefaret jî dê. Belê hevalê şikirî Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê li dê bavê te. Belê kerem ka zêde nemêzêna ka kerem ka bêje pirsa te çi ye? Pirsekê bika û zêde nemêzêna. Nav li xerîb xwe dikin ava însanan. Na na yan genim yan deh milyon. Ya tu dixwazê genim bide, tu dixwazê pera bide. Yekê ji va, yekê ji va bide bes e yanî. Bavê Baran, ser çavan. Hevalê Ayaz dibê ma TikTok ne heram e. Ya ma di TikTokê de tu tiştê heram bikê heram e, tu tiştê xêr bikê xêr e. Bi elewiya re dibê ma mo karê bizewicê an na. Keçeka Got ne elewî bê, ma karê bi zilamekî elewî re bizewicê. Yan zilamekî elewî karê bi keçeka zilamekî ne elewî bê gelo karê bi keçeka elewî re bizewicê an na. Ya û elewî jî musliman in. Heger ew elewî vêga di welatê me de hinek elewî hene ne hemû hinek. Muhammed pêxember qebûl nake dibê Elî pêxember e. Quranê kîtab qebûl nake, camiyê qebûl nake, heyva Remezanê, rojiya Remezanê qebûl nake dibê sê roj rojiya me heye û li mêjê qebûl neke ji xwe misliman nayê hesêbê. Tu nikarî pê re bizewicî, ew ne misliman e. Lê gava yaw em jî elewî ne. Elewî mana çi yanî? Hej Hezretî Elî dike. Ê Misliman hemû mecbûr in ji Elî jî û ji hemû sehabiyê pêxember hez bikin. Quranê kîtab qebûl bike, Muhammed pêxember qebûl bike û camiyê îbadetxana Îslamê qebûl bike û rojiya Remezanê heyva Remezanê bawer bike û zanibê ku Muhammed pêxember e û Elî sehabiyekî wî ye. Elî Eshabiyê pêxember e, xelîfeyê wî ye, zavayê wî ye, kuramê wî ye. Bi vî awayî bawer bike tamam û heta karê bila bê eş ez hej Hezretî Elî dikim. Ew hingî misliman e dikarê pê re bizewicê. Lê wekî dî çênabê. Hevalê Îbrahîm ji Mardînê ser çavan. Belê hevalê bavê Baran erê wallah Xwedê Teala min qurban bike ji Muhammed aleyhi salatu weselam ji pêxemberê Îslamê re Xwedê Teala me qurban bike em fidayî bin jêrê înşallah. Hevalê Adar Zilamekî misliman karê bi keçeke fillah re yehûdî re karê bizewicê. Lê keçeke misliman nikarê bi zilamê yehûdî û fillah û xeyrî mislim re nikarê bizewicê. Keça misliman îlleh li zilamê misliman tê mehrê. Yanî tamam ev zilam misliman e û dibê ez elewî me. Lê dibê ku Cemeviyê qebûl neke. Di Îslamê de îbadetxaneke bi navê Cemevî nîne. Di Îslamê de yek îbadetxane heye. Mescid, camî. Îbadet, îbadetekî bi navê tembûrê û zilam û pîrek govendê û reqsê bikin û tora bavêjin û heme bê ya Elî û ya Elî û ya Heyder û ya Elî ya û tiştekî wilo nîne yanî di Îslamê de nîne. Divê ku camiyê îbadetxane qebûl bikê. Pênc wext limêj ferz qebûl ha bila nekê lê bila Bila bawer bike ku limêj ferz e. Rojiya Remezanê ferz e ne sê roj. Û Muhammed pêxember qebûl bike Quranê. Helalê Quranê helal, heramê Quranê heram qebûl bike, tamam. Lê got cemeviyê jî têxê rex camiyê de alternatîfekê çêke ew îslam qebûl nake. Erê. Elî Azad dibê wela ez î 14 salî ma elmêj dikim lê serê min î pora min vekiriya ma guneh a na. Yaw gava te li mêj kir. Tu nuxmandî bê li mêja te sehîha çê dibê meqbûl a tê qebûlkirin. Yanî pîrekeke misliman a vekiriya bi şala ser vekirî rût û tazî negoyî dî bila li mêj nekê. Gava li mêj kir bila xwe binuxmênê li mêja wa şert û şirûtê wê li cih bê qebûl a. Lê belê vêya goyî dî pora wê li derve ya şalê tengik û taytik û maytika li xwe dikê hayda bi heram e guneh a. Wî pêxember ji van re dibêje kasiyatun ariyatun a bi cil in lê rût in. Bavê Baran Ez mesajê hemû ez dixwînim. Hevalê Murad ser çavan. Hevalê Melîk aleykum selam. Hevalê Bavê Baran pirsa xwe bikim. Zêde nemêzêna ez mesajê te jî dixwînim. Alê Abdüselam. Aleyküm selam ser çaval ehlen ve sehlen. Gelî temaşevana. Xêra xwe parve bikin. Hevalê Adem, çaxê te jî bixêr. Aleyküm selam ser çavan. Berraq, merheba ser çavan ehlen ve sehlen. Divê min zêrê xwe dane xezûrê xwe û miriya zêrê min nedane min. Ya dawa zêrê xwe bike. Divê sihir li pîrekekê çêkirina ya sihir guneha harama gunehekî zeh mezin e. Gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî ji hevalê xwe re rêkin, ji hevalê xwe re bişên. Ha na em 30 hebin ya hema her yekê ji pênca re bişên. Haydê ez hêvîdar im ku înşallah hûn ê niha her yek ji we ji pênc hevalê xwe re vê weşanê bişênin. Ya welat zanê ji dê û bavê xwe re dibê ku em qenc bin em baş bin. Em biya dê û bavê xwe bikin, dilê wan nehêlin û ji xwe nuxmandin ferz e, emrê îslamê ye. Pîreka misliman ferz e ku cilê fereh, cilê dirêj li xwe bike. Cilê tenik yan cilê tengik Wa taytik û maytika ya pîreka ku bê ez î bi tayt im, pora wê çiqa şelpa serê wê girtî jî bê, bila rûyê wê xuya nekê jî, ku tayta li xwe bikê ew pîreka rût û tazî ya. Pîreka ku bi tayta bê ew pîreka rût û tazî ya. Bêhtir tehrîkê dikê xetê laşê wê, coğrafiya laşê wê hemûyî tê de kufş dikê, xuya dikê û dibê ha ez î va ma. Haram e guneh e. Ronahiya jiyanê mala wa va. Hûn ji razî bê. Şervan. Ser çavan. Hevalê İlyas gelo çima şer û pevçûn derdikeve? Ya vêga min zaf vîdeo çêkirina di Facebookê de here mêzêne sayfa min e Facebookê Mala Abdullah Kurdî Xelîla û di YouTubeê de jî Mala Abdullah Kurdî Xelîla vîdeoyên min zaf in. Di wir de min li ser zêrê pîrekê wa û min zaf vîdeo çêkiriye. Yaw dibê sê birayê min hene a seqet in. Zaf dixwazin mêj bikin em jî ji wan re dibêjin hema bê destmêj. Yaw a seqet in gelo aqilê wa li serê wa ye an na? Eger aqilê wa li serê wa bê mecbûr e destmêj bigirin. Karibin bi çi awayî karibin yê wilo destmêj girin. Bila destmêja xwe bigirin yanî. Belê heram e Suleyman, hevalê Suleyman, tu keçikek bênî ke hûn bi hev re xeber bidin, hûn bê em sevgilî ne, ya ne sevgilîtî ye, ev zina ye, zina. Hûn zinayê dikin. Zinaya bi ziman, zinaya bi dest, zimana, zinaya bi çav. Hûn zinayê dikin. Hûn hevdû dibînin, bi hevdû re digerin. Nexêr. Te zêrê xwe dane xezûrê xwe, xezûrê te jî miriya, di nav mîrasa wî xezûrê te de heqê te û zêra heye. Ewil divê ku deynê te bidine ta, zêrê te bidine ta wî dî piştine tiştê mayî bila kurê wî zarwê wî li xwe li xwe payê bikin. Heram e guneh e, heqê te nexwin, kêr ne heqê te bixwin çênabe. Gelê temaşevane bi xêra xwe parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Belê. Temaşevanê me hindik in. Elhamdülillah. Belê ser çava ehlen ve sehlen gewrê. Xwedê ji te razî bê ser çava hatî ehlen ve sehlen. Ya wala ka me çêkin em ê vîdeo jî em ê çêbikin înşallah. Of of. Ya kamê çi bêjin ya zilamê ku zinayê bikê pîreka ku zinayê bikê em ê bêjin gunekî zeh mezin e. Ya zilamekî zinayê bikê û zewcandî be heqê wî kuştin e. Pîrekeke zewcandî be û herê zinayê bikê heqê wê pîrekê kuştin e. Yanî ku dewleta îslamê hakim bê yê wa bikujê. Çar şahid jî li wa derkevin wa di ser zinayê de bibînin î heq cezayê wa ku we nekuştin. Ew zilamê got ey jinka got bê zilamê min zinayê dike nehêle zilamê te nêzîkî te bê. Wê wê nexweşiyê derbasî te jî kê. Zina nexweşiyê çêdike. Nexweşiyeke pîs ê disê çêdike. Ha. Belê dibê ev zarok 25 salî ye. Ya aqilê wî nestêne tamam bila li mêj bike ji xwe li mêj naxwe lê nakeve got aqilê wî nebe dibê ez ê xanîkî stênim qirêdî stênim çênabe guneha qirêdî herama. Ya jin û mêr jev xeyîdî bin di berê hev de nerazin guneha. Çê nabe. Zilam neçê di berê jina xwe de nerazê ev zilam heqê jina xwe dixwe. Gunehkar dibe. Jin di berê mêrê xwe de nerazê yan di berê mêrê xwe berê mêrê xwe de razê jî lê nehêlê ku mêr dest bidiyê de henekekê pê re bike û têkilî û eleqeke cinsî pê re bike dîsa laneta Xwedê li vê pîrekê ya. Guneha. Ew pîrekan ku tu mazereta wê û nexweşiya wê nebe a na di heyza de bê û na westayî bê, na nexweş bê û zilamê wê dawa têkiliya cinsî lê bike û qebûl neke, ew pîrek heta serê sibê melayket lanetê lê tênin. Ha. Tamam. Got zilam jî bi pîreka xwe re xwe jê bixeydêne û eleqe pê neke û di berê jina xwe de nerazê û wê bi tenê bihêle êdî guneh stû zilam de jiya. Gava zêdeyî çar heyva zilam. Xwe ji pîreka xwe xwe dûr bike, têkilî û eleqê pê re neke, di berê wê de nerazê, ew pîrek karê dawa berdanê bike xwe jê bidê berdan jî. Ya wê têkiliyê pê re ke ya pîrek karê xwe bidê berdan. Heram e guneh e. Erê. Heya matê çikê. Haram e guneh jin û mêr ji hev xeyîdî bimênin. Ti carî çênabe ku jin û mêr ji hev xeyîdî bimênin. Xeydandin navbera jin û mêr de çênabe. Guneh e. Erê. Erê gelê temaşevana, gelê temaşevana. Çima îro temaşevanê me hindik in yaw? Divê min dikan vekiriye ji me re dua bike. Xwe Teala tîcareteka bi bereket û bi xêr bike nesîb ji we re. Ha got pîrek xeber bidê lê zilam xeber nedîdî guneh stû zilam de ye. Ya çê nabê jin û mêr jin û mêr pevre nerazin guneha çê nabê. Zilam jî xwe jê dûr bike pîrek jî xwe jê dûr bike kî xwe jê dûr bike guneh stûyê her dua de ye. Guneh stûyê wî de her du xwe jê dûr bikin her du jî guneh stû her dua de ye. Belê got hûn bişênin vê weşanê ji hevalê xwe re înşallah xêra we jî pê dikeve. Divê em di nav welatê Ewropayê de ne em di jiyana xwe dikin ma guneh an nexêr. Erd hemû erda Xwedê ye.